Ebrûke werzê derketinê û geryanê û bihora bira. Te divêt Xwedê Teala te ji dîpişka û mirovêt zererû û mara biparêzêtin wextê tu derkevî û tu ya nava sirûştî de tu ya nava sefra de bixwe. Me hemiya bi çend derdêtin. Pêxember silavêt Xwedê ser bin hedîsekê de dibêjitin her kesê li cihekî hate xwarê yan jî mal cihekî bila bi xwe vî zikrî bêjitin û bêjitin Eûzû bi kelimatillahî tamatî min şerrî ma xelaq. Ya Rabbî ez xwe diparêzim bi peyvê te yê pîroz zerara û ziyana û şerrê her tiştekî li evê deverê li evî cihî. Pêxember silavet Xwedê ser bin dite diyar kirin wextê hat û te ev zikre got her cihê tu çûyê sefreke geryaneke derketineke di nava sirûşî de maleke niye tu çûyê Pêxember silavet Xwedê ser bin bêjitin ev çende dê te parêzitin ji zerara her giyanewerekê dirinde li wê deverê. Moreke dê Xwedê Teala te jê parêzitin te te û eyalê te heta tu sefra xwe xilas kî. Yan jî dî pişkeke her wesa yan jî miroveke yê zerarê li wê deverê Xwedê Teala dê te ji wê zerara wî mirovî parêzitin. Yan jî mêşeke û moreke û heta dimakê. Lema da ku tu sefreka tena bikî û sefreka xweş bikî û geryaneka xweş bikî wextê tu evrûke derdikevî evrûke Evî zikrî bêje bira wextê tu digehiya cihekî tu li cihekî hatiye xwarê li aqarî tu hatiye xwarê bêje eûzû bi kelimatîllahî tamatî min şerrî ma xeleq eger tu nezanî bi erebî bi kurdî jî bêje ya Rabbî ez xwe diparêzim bi peyvê te yê pîroz zerer û şer û ziyana her tiştekî li evê deverê. Li vêrê bira Xwedê Teala dê te parêzitin zerera dîpişkekî ya marekî ya heywanetekî ya dirindekî ya mirovekî xirab dê te parêzitin û dê sefrek û geryaneka geleka xweş kî. Lema da ku sefreta xweş bitin û tu eyalê xwe diparastî bin ji zerar û ziyana her tiştekî xirab li wê deverê giyanewerekî, heywanetekî, mirovekî evî zikrî bêje û misilmanan jî agedar ke bêje da sefreta xweş bitin bêje eûzû bi kelimatî llahî tamatî min şerrî ma xeleq înşellah sefreka xweş û tena dê derbas kî. Xwedê Teala kite sefret xweşiyê û geryanê derket geryan û derketinê xêr û bereketê bo we. Allahumma amîn ya rabbel alemîn.